Mezin û serok eşîrên eşîra Pinyanişiyan li Bakurê Kurdistanê hevdîtineka taybet li gel Serokê MHP'ê Devlet Bahçelî encam dane. Orhan Pîrozbeyoglu û Elî Îhsan Zeydan li Enqereyê bûne mêvanê Dewlet Bahçelî. Di vê hevdîtinê de mijara serekî, pêvajoya çareseriyê, bandora wê ya li ser navçeyê hebûye. Her wiha behsa bendewariyên xelkê Culemêrgê û navçeyên wê jî hatiye kirin. Berêz Orhan Pîrozbeyoglu ku pêşengê eşîra Pinyanişiyanê ye ji Enqere dil gel me bîtin. Berêz Orhan tu gelek bi xêr hatî. Dişê bêjiye me ka hevdîtina hewe li gel Dewlet Baxçelî ya çawa bû, hewe behsê çi kiriye? Belê, belê. Xwedê dîtina me yo gel Dewlet Baxçelî gele baş çû. Camêrî gele mirovekê têgehiştî ye, qedirgir e. Em jî çûn wêrê ew şûlê wî kirî, qenciyê mezin me Kurdan hemiyan kirî. Evî camêrî jî behsê Kurdistana hewe kir, behsê serokî cenabê serokê kir, behsê birêz Nêçîrvan kir. Gelek sohbete xweş me kir. Belê. Yanî min jî we'dê wê rê gotê, min gotê hûn tenê tengoviyê de nînin. Kurdistana me ya li wê rê jî 50 60 gundê wan ê dest dano ser, neşên bi xwe çandinekê, neşên tiştekê kem. Ew ji me pêtir e tengoviyê de. Camêrî gotê we ye rast e. Min got ev pêngove hewe havetî. Eceba bû hemî erdane got herê her çar parçê di Kurdistanê heke em qebîl nakin. Belê. Keyfa me gele pê hat. Kak Orhan hewe behsê. Me behsê Belê. Belê. hereketê Kurdî kir. Belê. Hewe behsê prosa çareseriyê jî kiriye. Barzaniyê neme kir. Belê. Belê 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 gotêş nehevê ve em dişnî ewan derêxîn qanînan. Bi cokodekî hêt berdanêkî no hêt berdanê di çi pêngov hovê jî ew yoş nehevê ve ye. Belê. Xwe li me bigin heke şûrek ewek jî hebît got Urhan Bey bû min telefonê veke bêje ev e boş nîne an ev e boş e min got bila ser serê xwe. Belê. Yanî mirovekê ji navê xwe zêde ye. Belê. Kak Orhan. Me behsê zemanê berê kir. Belê. Belê. Me behsê rehmetî nemirê Mela Mistefa kir. Min gotê bavê min gel Mela Mistefayî bî. Ez bi xwe zanim Mela Mistefayî got pêşmergey Tin nê hek û hîn çin û tin xwîn de kepê eskerê Tirkî do bihêt ez qebîl nakim me de hewa kujim. Keyfa wî hindî dinyayekê hot. Min got Barzanî yê nemir xudanê xwe hindê bî. Nihe serok Barzanî jî xudanê xwe hindê ye. Me çi ca xirab ya Tirkan nekiye. Tirkan jî ya me kêm cayê kirî. Ê vê şer hûn bêne Şerqil Ewsat em bêne Orta Doğu. Gerçekten jî min gotê Bahçelî ew miletê bişên gelek îdare ken. En gelek em û Kurd gelek îdare dikin. Belê. Me û Ereban gelek ne îdare kiriye, hewa Farisan gelek ne îdare kiriye, belê me û hewa hemî gavanê gelek îdare kirî. Ew ê berê jî min bi gotin hûyê hûyê. Belê. Keyfa wî gelek hat. Eveya eveya muhim bû hîn çûyne def. Me gelek jê minet e, heta vêrê jî îno tî. Belê, hewe hewe daxwaziyeka, hewe çi daxwazî jî jê kirin. Yanî hewe dît ku ev hevdîtine geleka giring bû hîn çûyn, ev seredaneya muhim bû. Wallahi ema ev daxwaziya vê meselê me yê jê kirî. Belê. Yo çi? Bêjimê ev ev çûna Çi muhim bî? Belê. Ev çûna hewe, ev seredana hewe, hewe dît ku geleka giring bû, ku hewe gelek babet gehandinê ser mesela pêvajoya çareseriyê, wî çi gote hewe û hewe çi daxwazî ji wî kirin. Xwedê me gotê, me gotê he ku ev e, ev qanûnên nihe derkevin, ev şûle bê binyat biçît. Ev milete rehet bî. Niha vê govê min gotê ev milete gele rehet e. Înşallah ev qanûnê hîn derêxin ev miletê Kurd hêj dê rehet bît. Gotê Uran em qanûnê bo Tirkan tenê naderêxîn. Qanûnê em derêxîn. Got bi her çar parçeyên Kurdistanê ne. Me yê gotî wan ji heve bibê tu yê. Yanî gelek camêrî ew ê baş gotin. Min got van gundê gundê Kurdistanê vana bila serro bin, milet da çandina xwe bikin, milet da biçin gundê xwe. Ev hû çênabî gotê rast e Orhan. Em em hindê mijûl in. Belê. Kak Orhan. Ê. Em min gotê em miletê êk in. Ferqa me Kurdistanê nîne. Em hemî eşîrek in, em hemî miletek in. Hek ku hûn pîçe bûn bi vî miletî pêlinê bi xwe ticaretê bikin, bi xwe ew ê bikin. Got em di hemiyê bo ew kin. Belê. Baş e Kak Kêfa me Orhan. jî gelek pê hat. Baş e. Kak Orhan, Yanî hîn ev e. çawa sehd kene, yanî Belê. ev e hewa seredanek kir bo Dewlet Baxçelî. Û hînê dibînin jî ku nûke Tirkiya, dewlet, gelek ji parçeyê diyê di Kurdistanê ne ve başûr e. Hemû ya jî keyfa wan ya vê proseya çareseriyê hatî. Vê pêvajoyê ya hatî ya ku nûke dewletê xwe pê vekiriye. Hîn bi xwe wek eşîreta Pinyanişiya, mezinê wana, hîn dê çawa dewrê xwe bînin di vê pêvajoyê de? Hîn çawa seht kene vê meselê? Xwedê em gelek baş serkeynê. Ev eştî yê berê nînin. Du co me ev sulheyê kirî neçêbiye. Yo nihes tiştekê esaslî çêdikin. Yanî em bêjinê hûyê hûyê ewan xeta gele lewê danatî. Înşallah em em duacîne em hemî Penyanişî û çend kurdê rexê me ev şûre çê bibît. Yanî şerî ve çona qetît. Eve 40 sala em ê şerî dikin. Pênc 40 sala Mela Mistefayê Neme rehmetî gel Sedam şer kir. Mesûd Barzanî gel Sedam şer kir. Dîmo yê kulê hat. Meselhetê ve çêbî. Ca eve jî înşallah divê neqlê ve çêbît. Baş e. Kak Yanî em gelek umûdek mezin me yê ji hek û çê bibît. Baş e îşallah. Di evê qonaxê de hîn çi ji dewletê daxwaz dikin, çi bo hewe bihête kirin, çi xizmetek pêşkêşî deverê di hewe jî bihête kirin? Em ê ew ê Kurdistana vî rexî. Belê, ez behsê navçeya hewe dikim, Culemêrgê wara. Belê, Xwedê me çi jê nebît. Me em bêjînê bila sulhe hebît, bila aşîtê hebît, bila em ji berê rehet bîn, biçîn zûmê xwe, biçîn warê xwe. Te zanî çi şer nav me de nebît, şerê birakujiyê jî nav me de nebît. Lê ew ê me dikê şerê birakujiyê bî. Ew ê çiya totin kuştin jî he pismamê min bî, ew ê kuşt jî pismamê min bî. Xwedê ez rojekê çûm du serxweşiyan. Hezar hezar sala 2013. Her du jî pismamê min bî. Bico înşallah me tibêt ev ji nav me re bît. Me aşîtî tibêt, me rehetî tibêt, Culemêrgê ev 40 sal e çi wilayetê Tirkiyê hindî Culemêrg ew nekêşoye. Yanî zehmet nekêşoye. Me çi ji kesê nebêt, me tek dibêt aşîtî hebît. Te dibêt ez şere rawestît. Me eve dibêt. Bico îşolo vê neqlê gele lowê li ber re çûn yo min ji Baş e. Bahçelî gulê bî yo em rûniştin Bico xwe te ev sihbete kir kak Orhan. Da ez jî sohbet gel kê. Me Belê. soz jî Yanî te behsa Bahçelî kir ku Belê. germî pêşwaziya heweya kirî. Dê şey bêjiye me ji ber ku berî nûke new'a bêhîvîbûneka xelkî ya Kurda li ser Bahçelî hebû. Hîn di vê seredana xwe de hewe çend cidiyeta wî, riştbûna wî bo bo biratiyê dît. Belê. Xwedê ew ji me hemiya me cidtir e. Yanî ew camêr e, belkî xwe ben neyê jî hîzba xwe. Bes camêrî me cid e. Yanî ser vê şûnê gele lowê rastiyo. Gele lowê rastiyo. Gelek heş rexê hewe jî diket. Gele heş cenabê serokî dike, gele heş birêz nêçîrvan dike. Duhî bû min behsê wan jî dike, min jî bû behs kir. Huyê huyê. Yanî camêrî Çi xer ewê me jê nedît. Belê, çawa behsê serkirdayetiya Kurdî li Kurdistanê kir Kat Orhan? Çawa? Çawa behsê serkirdayetiya Kurdî li Kurdistanê, li Kurdistana Başûr bo hewe kir? Çawa behsê Serok Barzanî bo hewe dikir? Xwedê wekîle, Xwedê wekîle got min Orhan ew mirovek Barzanî gele mirove têgehiştiye, Nêçîrvan gele mirove têgehiştiye, em gele hej wan dikeyn. To bê bi ewan nehe zaten çi ca evane gozindeş serokî Nêçîrvan neke, gozinda wan şe yê dî bîne. Ez zanî. Ê eve jî gelek hej Serokî nêçîrvan û wan diket. Gelek hez kurdê rexê hewa jî diket. Belê, belê. Û duhî min bû hemî behs kir, min got tu hal û qesa wî ye, got Orhan ez zanim. Ew xwedanê xwe hindê nîne. Min got Bahçelî hindî zarer hewa dîtî, sê car hind rexê dî zarerê dîtî. Vê govê min got 40 gundê ton, 60 gundê ton yê rûniştî xwe ser nahêlin êk biçir bi xwe gîza xwe bike, fêqiyê xwe bike. Belê. Yanî em ev camêre vê qonuyê de gelek me cide. Bi ciheke em Kurd em Kurd jî serrastî hindî bî, zoten diçê bît. Belê. Yanî çi ewek mezin nîne wela diçê bît. Me berxwe dike çi yo belê we nîne. Min ev bahçeliye dît min got ev şûre dê çêbît. Îco êdî pibiya xwe dê. Baş e kak Orhan dê şey bêjiye me. Me berê tarîxê kevin bû behs kirin. Belê destê te xweş bin. Dê şey bêjiye me xelk di nav eşîreta hewe de xelkê menteqa hewe hemî li gel vê pêngavê ne ya ku dewletê û kurda pêk ve havêtî pêvajoya çareseriyê. Çend digel in? Çend piştevaniyê dikin? Belê. Sedan 80, sedan 80, heye sedan 80 yê gel o. Gel vê pêngavê. To bê be dinya bû pêxemberê jî nebiye tifaq. Be nav do yê nexweşiyê jî hişitey. Bet yê pête Terefdarê xweşiyê ne. Cuk be hindê yanî miletî jî eva mesela Culemêk eve em ê nav do em ê toxivîn xelkê têt nikme em ê bi xwe toxivîn em ê ew dikin. Xwedê wekîle xelk keyfan gelek hewtî. Çünkü me me gelek eziyetek mezinê dîtî. Tabî hewa jî dît dîmahiyê ve belê me eva 40 sal e. Eva 40 sal e îşallah divêt em hemî harîkar bîn ku ev aşîtiye çê bibît. Îşallah heta nîvekê jî yê borî. Belê. Min got Devlet Bahçelî jî. Min got bi te bêjim guherê min got tê rehmetî Mela Mistefayê Nemir hingî hekû tot bû. Coco Hudûdî re tot çûbû Rûsî çûbû Îranê çûbû Mûkî. Min got tê Ev çûm Îranê mirovek sed salî hebî. Got min Orhan axa, min Mela Mistefayê dîtî yê hatî vê êro çûy Rûsî. Ben nehevê sed salî ye. Got em çû me got ez benî kerem ke were mal me mehfî rayê xistibî me bangî duşek. Gotê kenî. Got ez nayêm mal. Belkî eskerê Tirkî me bibînît hewe Nexweşiye gel hewa ket. Got bû me nonî pêjin bînin çiyoy. Ev em ji wî pîremîrê gulê bî. Bele. Do Bohçelî we keyf hot min got evane dibêjinê herin bederê xwe fîşekan pavêjin Tirkon. Min got Mela Mistefayê wet ke. Weye. Do min berê xwe doyê gele heş hewet ket. Keyfa min jendî dinyayekê pê hat. Ev şûle jî Yanî we nîne ku ew ê. Xwedê wekîle ji min micittir e. Belê. Mico pir biya Xwedê înşallah. De înşallah destê we jî xweş bin Kak Orhan. Belê. Hî jî înşallah serkeftî bin û ev pêvajoye jî xêr û bereket bît bo hemî Kurda bo Belkî ne mesela. Belê. Kurd û Tirka. Belê. Gele memnûn im bu ewa te. Mesela belkî nehe. Hindek hebin bêjin hûyê hûyê. Em mecbûr în doxoziya miletê xwe bigehînîn yê jûrî. Me doxoziya miletê Colemêrg gehand Bahçelî. Belê. Îşela van rojane heke ez bişim dişim dev Erdogan jî. Di vane bûyî jî bêjim. Hîn dê çi ne dev Erdogan jî? Ê min ê xwe herê wela min ê gotiye min ew ê jê xwestî em bêne randewî hîn ku dibêjin heno do. Belê. Yanî hewa mew'idê jê wergirtî. Min ê Belê. gotiye ez hez kem bihêm dev wî. Belê. Belê belê vica ko di kengî bêjît me. Belê. Yanî yo ji destê me têt em dikeyn. Her Yo ji serkeftî destê be. me neyê jê Rebbil Alemîn îşela çêke. Îşela dê we bîtin. Berêz Orhan Belê. gelek memnûnê te weyne hîn gel me bûn, li ser şaşa Rûdaw bûn evrûke hîn mêvanêt me bûn. Ez memnûnê hewa me hewa gelek memnûnim. Hewa ev ewa doyme ku ev oxiftina me kirî. Gelek memnûnê te Bes weyne û sipas. ez ê Belê. vê bo te bêjim Belê. xwînko me ev şûle Belê. ev şûle ez 68 salî me. No vê şerî do jî ez curemê bîm ez her hebîm. Xwedê wekîle me çi coştî vê neqlê dewleta Tirkî mecid nedîtiye. Bi coş be hindê ûmido min gelekî hey ku çê bibît. Belê, peyama te gelek law gehişt. Yê hez neken çê bî jî diyeh yê teng. Weye, rast e. Cê şûlêt xorof ken, dê şûlêt ew ke min duhê gotî Bahçelî jî. Min got di gelek şûlêt xorof hîn kirin. Bes hîn ne guhê xwe denê. Weye. Milet hez ket ev şûre çê bibît. Dê îşala dê we bît. Gotî hindî destê me bêt em nahêlîn. Belê. Berêz Orhan, em memnûnê te weyne, îşala her dê serkeftî bin. Gelek spasiya hewe dikeyn. Berêz Orhan, Pîrozbeyoğlu pêşengê eşîra Pinyanişiyan bû, ji Enqere li gel me bû. Tu gelek bi xêr hatî. Gelek spas bo te.